Ev gundê Gaguriyê ye. Dikeve başûrê bajarê Dirbêsiyê û di navbera bajarê Dirbêsiyê de û parêzgeha Hesekê de ye. Dûrahiya di navbera gund û bajarê Dirbêsiyê 20 kîlometreya dirêj dike. Li rojavayî vî gundî gundê Farqînê ye û li başûrê vî jî Tilxubas e û li rojhilatî wî jî Ferhiyê ye û bakurî vî gundî Mişêrfê ye. Ji xwe ev gund dibe du beş. Bi her du gundan 40 mal hene û hejmara niştîcihên lê dijîn li derdora 450 mirovî jiyana xwe lê dijîn. Dîroka vî gundî 1930 çêbûye. Ji xwe ev gund giştî ji bavekî ne. Bi paşnavê Şêx Îsa û Şêx Silêman tê nasîn. Lê belê ev êla şêxan bi mala kalê û navê Şêx Hemîd û Şêx Xetîb tê nasîn û tê xuyakirin. Dabara jiyana xwe li ser sewalan û çandiniyên pêk tînin.